Sekiro namînewe elê nadimînewe. Hele o hele o hele o Lo bra lo bra egîd bra Weme mala egîdê apê xwe dirim mala amê Lê dibne mêva qewa lê berê têcî şamê Koma Êzdîxanê Kurdistanê hetanî xweş be rûbara vê dinyayê. Gula mîrê bilûrê ti car ti car dilê kesekî dernayê bro bro egîd bro. Rahmet lê me û gi ser çavê min ser serê min radine ez zehf zehf wer razî me weke serê xwe û ser çavê min radine. Jî ji Bakurê Kurdistanê ji bo hemû hunermendê hevalê xwe em jî li ser navê wan ji bo mamoste Egîd em jî hatine Ermenistanê. Bi rastî jî mamosta Ku mirov çiqas jî pasnê wî bide hindik e. Yanî di her xerîbiya xwe de ji welatê xwe dûr ketiye. Wek sala hemî tiştê xwe di huneriya xwe de nîşan dida. Eşqa xwe, hemî tiştê xwe di mey û bilûra xwe de nîşan da. Êlê em îro hatine oxirkirine wî, rastî jî em gelek pê dêşin jî. Lê Egîd tu car namirî. Egîd em herin li malê me, li her derê me Egîd dengê bilûrê wî, dengê wî, terzê wî, eşqa wî yê welatê wî ba girêdaya Kurdistaniya wî ve bi rastî jî gelek gelek şeva de dera de me wî gazî dikirê jî lê eke çiqa hindik bî jî bi rastî jî qedr û qîmetê Egîd û hunermendê gelê Kurd li ba me gelek gelek heye. Em îro şana em serê Destpêkê serê malbat û gelê Kurd hemû sax bê. Bravo. Careke din li newaya lawkê Metînî gudarî ke. Nifşek li vî welatî bi dengê me ya te mezin bû. Em jî soz didin te apê Egîd. Em ê zarokên vî welatî, em ê zarokê Kurdistanê bi dengê me ya te mezin bikin. Em soz didin te, em ê nehêlin awazê me ya te bimre. Tu yê nemrî apê Egîd. Tu yê di dilê zarokê Kurdistanê de bijî. Tu yê li hemû gund û bajarên Kurdistanê bi awazê me ya xwe tê li welatê Kurdistanê bijî. Oxir be apê Egîd. kurba komeka de qewmiya kelên gere beriya bê Eskerê Qersê paşayê va de tê de no xwe dana.